Belê ez niha diçim bajarê Qamişlo ser hêla telîfonê Kak Nafe Abdullah endamê Komîta Navendiya PDKS'ê bi min re ye. Dem baş Kak Nafe. Dem baş pir çava. Kak Nafe çi giringiya belavkirina vê agadariyê ya partiya we? Giringiya wê ne bi rastî piştî rêkeftina Duhokê di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya û tev demê de. Belê. Me dî pêwîst e ku em civatekê dakin, em rêkeftina Hewlêrê jî dembeşe bikin, munaqeşe bikin û em wez'ê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya û xaseten mewqifê wêne derbarî hizba me de û nisbe hizba me ya ku me îtîfaq kiribû berî em kongirê xwe yî yekîtiyê li dar xin. Em bi çar hizba çûne yekîtiya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya. Belê. Va hevalên me erê kirin, muwafeqe kirin li ser ku em bi çar E'zaa bi çar endama bimêne di Encûmena Kurdî de heya em kongirê encûmenê li dar xin. Mixabin eva hevala piştî rêkeftina Hewlêrê di nav me wa de xasatan encûmena me û em bi çar endama di li Hewlêrê jî di Duhokê jî Di rêkeftina Duhokê de em çar endama li Duhokê jî hazir dibûn di civaka de. Û mixabin piştî em vegerane Sûriya van hevala mewqifê xwe guhert. Belê. Ji ber çi rê bi we gihişte vê derê ku win daxwaza kongirê encûmenê bikin ji bo destnîşankirina endamên lêvegera siyasî? Yanî Destnîşankirina endaman û dabeşkirina kursiyan giring bû yanî hêja bû ku hûn vê daxwazê bikin? Bi rastî daxwaza me ne ya kongra, daxwaza me civata encûmenê ye. Me dî pêwîst e zerûriyeta wê ne ji ber me got eva hevala çar endama qebûl nekirin. Me em hatine du endama jî du endam jî qebûl nekirin. Me got Em ne di vê merceiyê de. Em ê alîkar bin merceiyê re û heta ku partiya me ne endam bê jî tê de, em rêkeftina Hewlêrê em ê tetbîq bikin bi hemû şêweya û em ê piştevan bin ji merceiyê re. Lê mixabin ew jî qebûl nekirin. Em neçar bûn ku em dawe bikin vê civata hay encûmenê û ev pêkhatiye encûmenê musteqil jî ji heqê wa ye. Weke çawa ehzabê encûmenê ji heqê wa ya dê di vê dengeşe ha de hazir bibin, dê munaqeşatê ha de hazir bibin, ji heqê va kesê serbixwe ye jî ew jî tê de hazir bibin. Ji lewra ji lewma me dît ku pêwîst e, zarûrî ye û ev hevalê me yî musteqil jî hazir bibin û civaka encûmenê li dar keve ji bo xatirê encûmen vê biryarê bistênê bê wê kê endam bê di lêvegerê de û wê kê ne endam bê di lêvegerê de. Baş e yanî wê civîna encûmenê wê li dar bikeve kak Nafe û kengî? Wela wextê wê ne me nehedidandiya bes me û hevalê me sekretêr sekretêrê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya heval hevalê Mesûd Mela reîsê encûmenê Mamosta Taha Tûf dît û jê re got, ev peyama me gihandiye de. Got em dixwazin di katekî bilez encûmen civata xwe li dar xê ji bo xatirê em bilez wa nîqatê rêkeftina Duhokê birêve bibin. Belê, Kak Nafe, dema win mijûlî van civînê xwe ne û destnîşankirina endaman her wiha cîbecîkirina civîna encûmenê, karên dî ji aliyê tevdemê de yan hevalbendên we di rêkeftina Duhokê de tên kirin ku ne li gor rêkeftina Duhokê ne. Ta win karê xwe bi dawî kin di van civînan de. Hûn wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye hûn ê çawa mameliyê bikin digel van rûdawên ku rû didin li Rojavayê Kurdistanê? Walla mixabin hevalên PYD'ê xasatan îdara zatî. Kar dikin nakevine xizmeta tetbîqa Îtîfaqiya Hewlêrê de. Xasan ev mesela tecnîda îcbarî û mesela teşkîla komîna û îcbarkirina xelkê ku herin teswîtê bikin întîxabata ji salhê wanê bikin we illa yê ku neçê întîxabatê we hazir nebê gelek pêdiviyê jiyanê yê meîşî li ser wanê qut bikin. Belê. Weke kehrebê, weke mazotê, weke her tiştê ku îro pêwîst e ji jiyana miletê me re. Em dibînin ev karekî nakeve xizmeta rêkeftina Dihokê de, lê em weke Partî Demokratê Kurdistan Sûriya em di hemû mecalata de em hewl didin ku em bihêlin ku ev rêkeftina hanê bi ser keve ji ber ku xasatan di bin serperiştiya Cenabê Serok Mesûd Barzanî de bû. Belê gelek spas kak Nafa Abdullah endamê Komîta Navendiya PDKS'ê ji Qamişloyê tu bi min re bûyî zor spas.